Sekterê hatin û çûnê de dirustkirina rêk û piran li Duhokê rewş çawa bûye berevkî ve çûye, çi hatiye kirin, çi di rêkê de em ê digel Endazyar Şêrzad Qadir, Rêveberê Giştî yê Rêk û Piran ku dê pawekî rastexwe ji Duhokê bi xwe digel me de bit, em dê biheskîn cenabê endazyarî gelek spas ku hîn digel me de ne. Bi amar eger ez dest pê bikim, di serdema kabîneya nehem û heta nûke bi rêjeya kîlometran rêk û cade çend hatine dirustkirin eger amareka sedê sed li ber destê we bit? Belê spas eke tu bo pêzanîn ku me masterplaneka hey ya hatiye amadekirin sala 2010 ê ew masterplane ya seranseriya hemî rêkine dervey bajirvaniya. Di wê masterplanê de plan hebû ku ev hemî cot sayîd rêkê serekî bine cot sayîd Nêzîkî 500 kîlometre sirorê parêzgeha Duhokê me hebû nê rêkê serekî ne û rêkê tlawekî 1600 kîlometre me yê teyn û ew amarê gund dawê li berdest me heyn nêzîkî 3000 kîlometrê rêka ne. Ji ber ku qeyrana darayî û ew kewdanê ew ê aborî ketine rêka Herêma Kurdistanê de neşiyane ew ew di wê fetra 2014 de temam bikin. Bes xoşhalî de maweyê kabîna nehê de serokatiya rêzdar Mesrûr Barzanî gelek girîngî daye rêk û bana da. Di wê fetrê de eke ev şip amarê ber destê min heyn nêzîkî 212 proje hatine encamdan. Bi kojbê 455 milyara ye. Û ew ew gundê mifadar ji wa va proja de bi amar 228 gund in. Ev proje hatine encamdan ta 2025. Me proje dijî heyn li jêr encamdan. Ew nêzîkî kojbe û gelek ji wa proje proje stratejî ne û rêkê gunda ne û rêkê lawekî ne. Xwe vedigirî te cûd sayîtkirina rêka ve gel sexbîrkirina rêka gel çêkirina rêkê gunda. Wek ew proje li jêr encamdan bi konjmey 521 milyara û 781 milyona ye. 41 proje ne. Zorbey wa proje proje stratejî ne û cûsayîtkirina rêkan e. Û heke ev amar bijme te ew ew 500 kîlometre teqrîben 160 kîlometre di nebûne cûsayît. Li jêr encam nêzîkî 90 kîlometre li jêr encam danin bo cûsayît û yê dît planê dahatî dane. Nisbet gunda jî em şên bijnewe teqrîben 1000 kîlo Belê. Ez eger behsê sexbêriya rêka û kualîtiya hem qêr û hem jî ew mawadê hatine bikaranîn bo dirustkirina rêka heta çi rade hîn weke berpirsiyar di vî serdemî de zemanê din çendîn salê dî jî ew rêke têk neçin. Çikî gele cara pirsgirêka wisa me hebî li Kurdistanê rêkek hate çêkirin piştî demekê kurt rêke têk çû. Bele. Bele bele. Taban babetê qêrî zor pêşve bin hatiye kirin karê rêka da çunku hindek teknolojiyeka nî em bi kar tînîn wekî polîmer û karê ston masîkî hinde texit qêrî ne îhtîmale bes dewletê pêşkeftî tê de karînan û ew dibêjim li Duhokê bi tenê hatiye karînan herkes ser mustewayê Kurdistanê jî yeke texa ston masîkî. Û necaheta xwe geleka ya pê nay û quality kontroleka baş e ser memela hey û û jî girtina mawadê baş bo karînanê. Sebaret hindek gazîdeyê hên sebaret ew rêkên ew rêkê dikevnê ew ê vê gavê jêr têne sexbîrkirin. Di planê me de ew in ku ew rêk bêne upgrade kirin. Bo da tehemula barê evê her nûkeyî bikin. Çunku vê gavê heke tu bizanî Kurdistan ya pêşkeftî û hatnûçûneka zor e ser rêka hey, îhtîmale pêştir ev hatnûçûne nebû. Vê gavê em mihawilê dikin astê rêka bilindtir lê bikin. Bikarînana hind kerestêt baş û tebeqêt zêdetir û hinde rêkêt heyn mihtacî upgradî ne. Yanî her rakirine û danane careka dî çêkirine ve ye. Û êkiş delî ser hindî re jî me rêka rêka baed rêka baed rê vê gavê teqrîben nahiya selametî îhtîmala berhêngê rêkek hebû nahiya selametî de hind ya ew dî nebû yanî ke rêkeka teklayen bû yanî bû du areste bûn vê gavê cût sayî de û du lê ne. Ya tête encamdan û bi kalîteka baş û û û dizayn spîdeka baştir yani ihtimala tu hatiye ser rêka ba edrê bû dû kê ca me ez hez kim hindek hindek hîrgiliya ji te werbigirim. Çend ji sedê wî projeyê temam bûye, kengî dê te vekirin? Rê ku hatin û çûna xelkê Hewlêrê bo Duhokê, Duhokê bo Hewlêrê kengî dê xweştir lê? Rêja cihînanê bereb 70 sedê ye û ev xwe yanî dîf bernameyê vê 35 sedê ba bes yanî karekê baş tê kirin bilez tê kirin yanî nêzîkî 70 sedê ye. Û ew rêke heke û îhtîmal e yanî em me pêşbînî ye çiku ev xwe sê sal in mudê wê bes pêşbînî ye di va du sala de yanî 2026 temam bît. Û ev rêke yanî dê belê û Ma me hindî da jî ku dê dîzayn ser'a rêkê dê baştir lê yet yanî îhtîmal e berev yanî 100 kîlometre vetir bît îhtîmal e ber hingî Siyare neşan gelek lofe û hindek asteng û teleatê de hebûn. Ev tişte namînî çi ku dê upgradeekê baştir û standerekê baş dê te çêkirin. Te maja pindî kir ku ya berçav jî hatiye wergirtin. Te maja pindî kir heta nû ke 70 sedê xilas bîye tren demekî de tiviya ba 35 sedê an jî 40 sedê xilas ba. Heman kualîtiya ku hîn ser rêkeftîne tê te encam dan yan jî sibahî dibêjin wela zîkayê xilas kirî ji ber hindê zîka têk çû. Belê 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 kualît Ne inşallah be kualîtî kontroleka û şerîkeka baş a kar tê te kirin, kualîtiya kontroleka baş tê te kirin û standarê baş têne têne bi cihînan bo rêkê de. Û texit rêka de jî yanî me sê sê texit qêrî me yî çêkirî ya exîrê sêrfêse polîmer e. Yanî di baştirîn kualîtî ye. Baş. Ya tê de bi cihînan. Ji bilî hindê de jî bi nahiya selametê de jî me gelek teqrîben nêzîkî heft overpass me yê di rêkê de yê heyên ku asteng bo rêkê de neçêbin û xizmeta xelkê deverê jî bête kirin. Ez behsê dîsa ser sexbêrîkirina rêka eger bo nimûne li cihekî pirsgirêk hekir ser rêkê hebe çawa welatî we agadar bikin tîmêt we çawa yekser çin wê pirsgirêkê çareser bikin. Yani berê jî dîsa ez nimûne bêjim. Gela cara rêkek, tanseye, qurteke, çi zanim her tişteke bi heftiya, bi heyva, bi mahosa bêyî ku tîm biçin çareser bikin wê pirsgirêkê. Nûke rewşa çawa ye di vî warî de? Tîm yên pêtivî we hene bo karkirinê tîm? Rewş ev xwe belê. Ev xwe me yanî me tîmê çêkirîn û me sekterê çêkirîn, me dabeş kirîn, me endazyarê me mustemir serperiştiya wê rêkê dikin û dîvçûnê dikin û her her kêmasiyek jî hebî di rêkê de çareser kin. Û ez yanî bi gavê jî gelek her haliyen jî tîmê me yê ser rêkê serekî şûl dikin yanî mustemir şûl dikin û ew hinde cara jî heke daxwaziyeke hewlatiyekê hebît an gazîdekê ji nahiyê hebît qayimqamê hebît demildest cemaetê me çin wê rêkê sexbî dikin. Çi proje dît rêkê de hene li demekê nizîk bêne vekirin. Hevêt ku kar li ser tête kirin li Duhokê û dewrûbera. Berî nûke hevkarê me behsê rêka tenahiyê kir ku Ev xwe bo rêka tenahiyê çi ku zimnê şarewaniya de rêkê me ew em dervey şarewaniya kar dikin. Vêca ewa ya tenahî zimnê sinorê bajirvaniya tenahî ye. Bes rêka Lalî Şêxan şêwekî baş û serdemane karekî hatiye bi cihînan û yê bi dimahîk hatî û van roja de dikefte xizmeta hewlatiya de. Van roja yanî kengî? Ev ev nisbet ev heftiya bêt inşallah. Heftiya bêt. Çi projeyê dî hene? Hatiye dariştin ku ev heftiya bêt ev rêkê bête vekirin. Ev bi nisbet ev proje stratejî bes me mustemir em rêkê rêkê gunda jî kar tê de dikeyin û me vê gavê bû hinde proje me yê heyn yê jêr ragihandinek ku ji me 15 milyara bes yê parêzgehê ne û ku ji me 46 milyara yê weberhênanê ne û projeyê berdewam in. Hinde cara hinde asteng çê dibin wekî nebûna siyolê hinde cara şûl piçekî gîro dibin bes her dîmayekî berdewamî denê û tumam dibin. Ez behsê rêkê di gunda bikim heta çi rade hikûmeta Herêma Kurdistanê Serokwezîran taybetî jî tekeziyê li ser hindê dikin. Rêkê di gunda ka çawa rêkê di nava bajêre de hatine xweşkirin û baş in bo hatin û çûnê rêkê di gunda jî wisa wekî yê di bajêre de bêne çêkirin. Çimkî hem bo giştûkal hem bo bazirganî hem bo hatin û çûna welatiyan jî mifayekê zêde heye. Min amaje pêndî da ku me teqrîben 3000 kîlometre rêka me yê teyn yê gunda û gelek dever destin jî û îhtîmala nahiya emnî da jî em neşan kartê da bikin. Bes heta vê gavê de wekî amar destê me de teqrîben 1000 kîlometre man çakîre. Di xîlalî kabîna nehê de bi tenê 500 kîlometre dihatîne qêrkirin rêkê di gunda de û karê berdewam e. Yanî vê gavê teqrîben me projeyê tên bi kojmê 15 milyara berdewam in yê rêkê di gunda ne. Û baştirîn stander me mihawele kirî baştirîn stander bû ku xizmeta gund da bête kirin. Heke tu mulahaza bike gelek gundê tên em ê kolanê tu wayê navxweyê em ê sabt keyin û baştirîn şêwazê têne çêkirin. Ez behsê wan gunda bikim evê sinûrî yanê ji ber şerê nêvbera PKK û artêşa Tirkiyê spas bi Xwedê nûke prosa aştî heye şer rawestaye bes zerar û ziyan gelek bi gunda ketin rêkê di gunda. Kengî dê dest bi sexbêrîkirin û çêkirina wan rêka kin yan jî berfirehkirin çêkirina rêka ji ser û şinî ve bi wan gunda? Belê. Ev xwe min got te me planeka hey ya update bûye ew plane bo salê dahatî. Ew plan jî teqrîben ke rêkê serekî û lawekî wî di gunda jî jê yanî dimnî wa wê planê daye. Ew ew plan ya hatiye darişkir dariştirin bo sê çar qonaxa. Her qonaxekî jî me parekî tehdîd kirî ku heke mîzaniya hikmetê bête danan û ev proje bihêne bi cih înan. Teqrîben em mihtacî nêzîkî du trilyon dînaran ne bo cih înana projê dixwe ev ê di plana me de. Ev ê Yani ew gunde jî tê de hene ew ê min behs kirîn yê sinûriyê ku berf şerî ketîn. Belê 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 belê. Belê ev xwe dever hindî aram bît wekû diyar e jî vê gavê em ê rêka gelî balinda çêdikeyn teqrîben ya gehişte rêjeka 80 sedê jî heta pirasî de û pirasî de jî pireka asinî bû wextî de demê şerî de hat bû ji navbirin vê gavê me ew ew pir jî me ya danay û rêk jî teqrîben ya gehişte 80 sedê yanî nêzîke dê vebît û qonaxê dît heye ku çite wê vetir jî ew gundê Gelek spas berêz Endazyar Şêrzad Qadir Rêveberê Giştiyê Rêk û Piranên Dihokê pawekê rasta xwe di gel me de bûn. Gelek spas bû xweşhal.